Kine û radize na mixabin na. Sal didin pey salan ji 2014 em tên 2013. Filmê sêyan Before Midnight derdikeve. Dema objektîfa kamerayê vedibe em dibînin ku Jesse ji jina xwe ya li Amerîkayê berdeye û Ji vê zewacê kurekî wî çêbûye, piştre bi Selîne re zewiciye û ji vê zewacê jî du heb keçikên wî çêbûne. Destpêka fîlmê pêşî bi trênê de bi nîqaşa mêr û jinekek zewicî de pê kiribû. Di fîlmê sêyan de her du lehengên me Jesse û Selîna êdî wekî wan her du însanan cirnxweş Çend xweş bûn. Timî niqaş dikin, di navbera wan de hurmet pir nemaye û her yek ji wan di çerçoveya xwe de difikirin û ji empatiyê jî mehrûm mane. Her çiqasî her yek ji wan li gorî xwe rast bin jî carna ji dû rastiyê rastiyan şaşî jî derdikeve meydanê vê carê derhêner Richard Linklater me û lîstikvanê me li Morayê me kuçe bi kuçe, kolan bi kolan Li her derê bajar li her derê bajar digerîne. Çiqas cihên xweş û dîrokî yên bajêr hebe, wan tevan bi saya objektîfa xwe nîşanî me dide. Zewac wekî jiyanê jiyanê ye û pir rengî rengî ye. Hewce ye di hema di di hemû rengên wê de meriv bikaribe bi hev re tevbigere û hezkirin û hezkirin û bi hurmet. Di vî fîlmê dawî de dawî de bi objektîfa deng û rengê zewacê tîne ber çavên temaşevanan. Vêga sal 2020 de pişt piştî du salên 2022yan di neh salê salên fîlm Before Midnight Midnight wê temam dibe bibe. Gelo wê dewam fîlm were an na? Ethan Hawke Jesse dixwaze dewama fîlm bîne lê ka em bin em binêrin ka wê wextê çi nîşanî me bide. Lê dîsa jî wekî fîlozof Seneca gotî her destpêkek bi dawî dibe. Fîlm, pirtûk, muzîk, muzîk, kes, wext û mekan û zewac bi dawî dibin.